Mamoste Xezne Brahîm Hevseroka Zanîngeha Kobanê. Ev konferansa perwerdeyê navneteweyê yekemîn Zanîngeha Kobanê tê lidarxistin bin serenava veguherînên perwerdehî di serdema nûjenî de. Rastî di vê konferansê de biriya gelek kesên akademîsyen, lêkolîner çi li Sûriyê, çi li bajarê Ewropa û ta bajarên Erebî ê ku di qada perwerdeyê de kar dikin, kar dikin, mijarên cuda cuda di pedagojî de, di perwerdeyê de beşdar bûn. Her wiha biriya van lêkolînan em dixwazin asta lêkolînên zanistî li Zanîngeha Kobanê roj bi roj pêş de bikin û pêş de bibin û xurt bikin. Da ku em dikaribin bi awakî bi awayekî pratîkî van mijarên xwe li ser erdê nîqaş bikin û pêş ve bibin. Ev konferansa gavekî gelekî girîng e ji bo kesên ku li ser pedagojî û perwerdeyê dixebitin ku bên van mijaran ji nêz ve nas bikin. Hêviya me dawiya vê konferansê de encam encamê ku ji vê konferansê derdikevin her kesên ku di vê qadê de dixebitin kar dikin wan encamana pêk bînin û pêş bixînin.